Biryara rawestandina karkirin di berhemînana firokeyên 737 Max da ku herî zêde hatiye firotin hat dayîn, piştî çend rojan ji daxuyaniya Rêveberê Esmangeriya Federalî FAA ku êdî berhemînana wan firokeyan bihê rawestandin heta sala bihê, ev jî bû sedema xemgîniya karmendên şerîketê berî Christmasê. Niha şerîket dibêje ji ber cemidandina berhemî ew nikare dest ji 12,000 karmendên xwe berde. Analîst dibêjin cemidandina karê şerîketê dê bandoreke mezin ser gelek waran hebe. Suspending production of a commercial aircraft. Cemidandina berhemînana firokeyên bazirganî ku em nizanin heta kengî dê dom bike, bi rastî dê fewzayê peyda bike. Bi têkelbûna şerîketa firînan ya hevpar da, zêdebarî nêzîkî 600 şerîketên dî ku parçekên ji Max 737 ku zincîreke ji Boeingê bixwe, dê bandorek mezin li ser aboriya Amerîka hebe. Dê bîte sedema kêmbûna bazirganî. Xwediyên şerîketa Boeing dibêjin ji ber biryara Rêveberiya Esmangeriya Federalî ew nikarin herî kêm heta sala 2020 dest bi berhem anînê bikin. Ji meha Adara borî firokeyên 737 rastî du bûyerên ketinê hatiye ku 350 kes tê de miribûn. Her ji destpêkirina dîzayna firoka Boeing gelek şaştî kirine. Destpêkê sînal hebû ku pêwîstî bi hindek serrastkirinê heye. Ji ber ku ji wan sedeman gelek kes mirine. Pisporê esmangeriyê Joe Schneiderman dibêje ji bo şerîketa Boeing ev karekê gelek bi zehmet e. This is a core of their operations. Karmend gelek hatine perwerdekirin bo encamdana karekê, lê niha pêwîst e ew tiştekî dî bikin. Ev e jî wextekî dirêj dikêşe û karekî bi zehmet e. CEOyê Boeing Dennis Muilenburg ji ber sedemên gumanlêkirî ew ji karê wî hate dûrxistin piştî du bûyer qewimîn. Ew li hember kongresê jî hate lêpirsînkirin. Ez dixwazim pêgirên me bi ewlehî bi cî bînim. Soza me ya fêrkirinê û cardî vegerandina baweriya gel bi karê ku em dikin û nehêlin cardî bûyerên wek vê bûyerê bibin. Gileyên derbarê şaşiyên softwareê de direng pêk hatine û ev bûye sedema ketina her du firokeyan.